Belê êdî ji aliyê siyasî ve ev êrişên ku diçine ser herêma Efrînê çawa tê şîrovekirin, encamên wê çi ne, wê li ku derê bisekine? Ji Amedê Doktor Ehmed Înan, akademisyenê Zanîngeha Dicleyê mîvanê min e. Doktor merheba, dem baş bi xêr hatî. Doktor ev 17 roj in ku artêşa Tirkiyê û hevalbendên wê gelekî gelekî giran êrişî herêma Efrînê dike. Heta niha yanî tu pêşketinên cidî bi dest xwe ve neanîne. Hinek aliyên şîrovekar dibêjin Tirkiyê bi destê xwe xwe xiste krîzekê û nikare jê derkeve. Çi dibêjî? Belê. Kek Dilbixwîn ez jî silav û hurmetê xwe ji te re dişînim û gelê Kurdistanê jî ez silav dikim û hurmetê xwe jî dişînim. Berê her tiştê em zanibin ku mafê Tirkiyê di hiqûqa navnetewî de heye ku xwe biparize. Di Netewên Yekbûyî xala 51 de dewletê ku endamê Netewên Yekbûyî bûne, ewna dikarin êrişê li hemberî xwe, em bêjin talike li hemberî xwe, xwe biparizin. Yanî ew parastina parastin ji bo Tirkiyê jî mafekî tebîî ye, mafekî xwezayî ye û hiqûqî ye. Eger êrişên pkk tine bûna, yanê pkk ewqas li ser Kurdan zordestî nekiriba, ew operasyona jî nedibû. Lê maalesef ku pkk li heman parçeyên Kurdistanê her tim Kurdan tehdît dike, her tim Kurdan dikoje, qetlîama dike, komkojiyê dike û Tirkiye jî mecbûr dibîne ku xwe biparize. Ew bûyera yanî gelek siyasetmedarên Kurdan bi wijdan jî qebûl dikin. Wek mîsal em bêjin Alî Ewnî siyasetmedarekî Kurdistana Başûr gelek girîng e û par yanî sal çûnê hatîbû Tirkiyê û me ji wî re li TRT Kurdî de röportaj jî kir, me programek jî çêkir. Birêz Elî Ewnî jî digot ku pkk êrişan ser Kurdan dike li Kurdistana Başûr jî tade dide li zordestiyê dike ser Doktor lê tu zanî yanî hûn bi xwe jî dibînin doktor. Sûriyê jî ser gelê Kurdan de. Belê. Tirkiye mesela pkk dike hicet lê pkk. Me ew pirsa te fam nekir. Belê doktor hîn pirs min hîn nekiriye. Yanî Tirkiye hebûna pkk li Sûriyê yan jî li Kurdistana Rojava Kurdistana Sûriyê dike hicet û dibêje ez êriş dikim. Lê tu zanî kesên ku têne kuştin dibine qurbanî sivîl in. Nahiye hatine wêrankirin, kevir li ser kevir nema, milet koçber bû, yanî dramayeke gelekî mezin niha li herêma Efrînê heye. Yanî we dît meselen Barîn Kobanê laşê wê lîstin, laşê wê perçe kirin. Tirkiye her tim gelek bi şeklekî dîqat ew dike yanî ku sivîl pê zerar nebînin ji bo wê tedbîran digire. Lê operasyon e, xaza tew nebe. Lê ewa em bêjin êrişa pkk û zordestiya pkk, faşîzma pkk li ser gelê Kurdên Sûriyê hîn zêdetir muhîm e yanî hîn girîng e. Birêz Mahmûd Osman, Doktor Mahmûd Osman jî dema referandûmê li Kurdistana Başûr dibî ew wekî daxuyanik da, got eger Îsraîl destekê bide Kurdan ji bo Kurdistanê destekê bide ew ji bo Kurdan ne tişkî baş e. Yanî îdî Kurd miletekî Misliman in, Tirk jî Misliman in zêdetir. Yanî Kurd û Tirk piranî Misliman in. Ew jî ji bo aşitiyê, ji bo hevdifamkirinê ewekî pir muhîm e. Yanî noqteyekî pir muhîm e. Kurd û Tirk her tim bira ne. Meqsedê Tirkiyê ne ku dijminê Kurdan e. Yanî em dibînin mesela car bi car televîzyonan ku bi navê Kurdan weşanan dikin wek Stêrk, nizam Roj ew Çira. Ewna her tim propaganda dikin, nîjadperestî dikin û tirkan hemî wek dagirker dibînin, wek faşîst dibînin. Lê doktor, doktor, meselen kurd jî dibêjin, doktor, kurd jî dibêjin. Wek gelê kurd misliman e. Belê, kurd jî dibêjin meseleya Tirkiyê ne meseleya hebûna PYD'ê ye, YPG'ê ye li Efrînê yan jî li Kobanê yan jî cihê din. Tirkiye li dijî avakirina desthilatariyeke kurdî ye. Yanî mesela kurd dibêjin kurd li Efrîqya jî gundekî ji xwe re ava bikin, wî gundî îdare bikin wê dîsa Tirkiye li dij derkeve. Yanî yanî mesele mesele ne meseleya hebûna PYD'ê li wê derê ye yanî. Ewa propaganda ye. Yanî ya rastî ya rastî Tirkiye tu cara ne li dijî Kurdan e, ne dijminê Kurdan e. Ji ber ku di Tirkiyê de nîzê herî kêm 30 mîlyon Kurd hene, yanî hemwelatiya hev in. Kurd û Tirk her tim bira bûn, di tarîxê de, di dîrokê de jî wisa ye. Ema sedsalê dawî de ew dewletekî nîjadperest çêbû bi navê Tirkan. Ewa sedsalê de ew dewleta tiştê qîreş kirin, Kurd înkar kirin, asîmîle kirin. Lê ew dewleta jî îdî xwe nû dike, Tirkekî nû çêdibe. Birêz Erdogan bi rastî em bêjin lîderekî, serokekî pir girîng e. Ji bo Mislimanên dinyayê jî, gerdûnê jî gerek lîdertiyekî gelek muhîm e li Tirkiyê. Ewna dixwazin ku hemû Misliman bi miletê yek milet bin. Mîllete Îbrahîme Henîfa. Çend roja berê vê birêz Erdogan jî bi lêv kir. Got em dibêjin tenê milet, lê pkk vê îstîsmar dike. Meqsedê me, armancê me got em di Quranê de dibêje Mîllete Îbrahîme Henîfa. Yanî ew mîletê Îbrahîm, em mîletê Îbrahîm in. Çi Kurd bin, çi Tirk bin, çi Zaza bin, çi Kerkez bin, her Misliman xwe wek mîletê Îbrahîm dihesibîne. Di vê çarçoveyê de em yek milet in. Ne ku nîjadperestiyê, manê vê nîjadperestiyê tune. Yanî birêz Erdogan ne merivekî nîjadperest e. Lê bi van êrişên xwe doktor, bi van êrişên xwe, bi van Doktor binêre yanî bi van êrişên xwe nîjadperestiyê dike. Bi van êrişên xwe Tirkiye Kurdan dike dijminê xwe ji ber ku em dibînin her roj di dîmenan de dibînin kesên sivîl têne kuştin yanî zarok têne kuştin pîr têne kuştin jin têne kuştin mal wêran dibin yanî hûn weke Kurd qet vê yekê ji Tirkan napirsin ji hikûmeta Tirkiyeyê hesab naxwazin însanên we têne kuştin li Efrînê ew dibine qurbanî sivîl in. Belê, eger misade bikî ez ê bêjim. Yanê eger mexsedê armancê Tirkiye dijmantiyê li bo Kurda bûya, birêz Erdogan pêşê Kurdan venedikir. Mesela işte panze sala de panze salên dawî Erdogan pêşê li Kurdan vekir. Televîzyon vekir, Kurdî serbest kir, di Kurdolojiyê de, di zanîngeha de Kurdolojî vekirin. Ewa hemî nîşan de ku me armancê Erdogan ne dijminitiya Kurda ye. Lê yanî di felsefeya Erdogan de çi heye? Dibêje ne hewce ye ku du netew dewlet bibin. Yanî Tirkiye jî sedsalê dawî de netew dewletek amade kir. Lê problem derketin. Ew netew dewlet Kurd înkar kirin, asîmîle kirin, Kurd pelçikandin. Erdogan li hemberê vê sîstemê derket û ew sîstema guherand. Hîdî hîdî hîn jî ew pêvajo dewam dike. Lê pkk nahêle. Pkk dixwaze ku dewletekî nîjadperest û marksîst li ser Kurda bi şeklekî faşîstî ser Kurda bi zorê tesîs bike. Lê ewa jî ne mumkîn e êdî. Ji ber ku Tirkiye jî hêzê vê jî heye, quwetê vê jî heye. Tirkiye biratiyê Kurda û Tirka di dewletekî tenê de dixwaze ku ew bike, amade bike. Înşallah AK Partî vê projeyê bidomîne. Xuya ye ku gelê Tirk û Kurd û Tirk li Tirkiyê îtîfaq kirine û li ne dijî gelê Kurd in û her tim jî alîkarî li Kurdan kirine. Mesela dema ku Seddamê faşîst ew komkojiya Helebçê kir, Ya ku herî yan dewletên ku herî ew bû alîkar bû Tirkiye bû. Tirkiye ew penaberê Kurdan xwedî kirin, di welatê xwe de hêjandin, mêjandin em bêjin wek li ewê jî Hêvî dikim doktor hûn li wê derê zalim. Hûn hêvî dikim hûn meselen Kurdên li Bakurê Kurdistanê însiyatîfekê çêbikin, hewl bidin ku ew êrişên diçine ser sivîlan li herêma Efrînê bi kêmanî sivîl nebin qurbanî ew ew herêma ciwan ya Efrînê wêran nebe. Zor zor spas Doktor Ehmed Înan mamosteyê zankoyê. Kes naxwaze sivîl bimirin. Înşallah nabe. Tirkiye jî gelek dîqet dike. Hemû televizyona de jî dibînin. Her çiqasî medyaya Tirkiyê vê yekê înkar dike. Lê em dibînin yanî sivîl dibine qurbanî belkî tu jî di medyayê de dibînî. Bi her hal gelekî spas ku tu ji Amedê mîvanê min bûyî. Zor spas.